گوندê Şêxkêf gundekî Kurdî yê parêzgeha Helebê devera Babê. Ji êlên vî gundî yên Kurdî Reşwan û Şêxan û Dena. Malbatek Ereb jî li gund hene ji êla Bettûşin. Koka vê malbatê ji gundê Merranê yê Rojhilatê Helebê. Malbatên gund Mamo, Elhesen û Heso. Neşteciyên gund nêzî 1000 kesî ne û panava gund 1400 hektar. Ev gund dûrî devera Babê yê ji hêla Rojava 16 kîlometr û dûrî Helebê ji hêla Bakur 15 kîlometr. Derdora gund ji hêla Rojava gundê Hilêsê û ji hêla Rojhilat gundê El'amed û Til Rehal û ji hêla Bakur gundê Cobê û ji hêla Başûr gundê Miqbilê. Gundî mervantiya wan bi gundên Şeddûd, ajarê Til-Aran heye û Coba û Şêx Elwan û Til-Eneb û Umm-el-Amid. Çandiniya genim ceh nîs kemûn keskayên havînî dikin û betêx û cebeşê bejî. Panavnî fire jî lê hene ji bo darên zeytûna û tirî. Piraniya xortên gund di menşerê kevir de kar dikin. 5 menşerê kevir li gund hene û alavên kolandinê û trix jî lê hene. Gundî xwedîkirina pez dikin, penêr jî çê dikin û lebnê û rûnê de wara mêşehên giv jî vedhewînin û li başûrê gund xwe kavilek heye, kavilek entîkeyê mawê wê emrê wê nêzî 300 salî ye jê tê gotin meqamê Şêxkêf û li derdora gund jî ji hêla Rojava şikeftnî kevin hene vedigerin serdemên berî Bîzantî û Romanya û latnî hene lat teht kevirê mezin xwe neqşnî zerdeştî li ser hene. Di gundê jî çalek avê Romanî heye. Gundî bi zimanê xwe yî Kurdî dipeyivin û wek gundên din yê Kurdî hêşpêvî Kurdî jî ji xwe ew jî rastî pevçûna hatin navbera opozisyonê de û rejîmê de û di navbera opozisyonê de û Daeş de taybet gava Daeş ev gund kontrol kir gelek işkence dîtin ji hêla ew mîrê got ketin gund mîrê Daeş ew ji dewletê Erebî bûn girtin çêbû destê xwedanî ser xaniyan pere dixwestin bi argumenta ya hiceta zikê û ji xwe işkence digiyandin gundiya digot keçê xwe bidin endamê Daişê. Ta got gundî wê gavê bar kirin û ji gundê derketin. Dê vekeriyan gundê xwe. Koçberî jî çêbûyê. Xwe ev agahî gêştin me ji hêla Birêz Mihemed Umer Ehmed ji neşteciyê deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdullah Koro parêzerim ji devera Dirbêsî.